Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan yên bernameyê bi zelalî xweşhalîn careke dî em wîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameya bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî mamostayê zor hêja mamosta Mihsin Osman endamê xûla berê Parlemanê Iraqê mêvanê me û heman dem de siyasetmedar û şilovekarê siyasî ye jî ku mêvanê xeleka bernameyê bi zelalî ye. Babetê xeleka bernameyê bi zelalî dê vê carê li ser hindê bîtin ka pisyar dê em pisyar keyn di hebûna em bêjîn dewleta Iraqê de yan di hebûna Kurda li vê deverê û heta vê gavê ku kiyanê Kurdî kiyanê Erebî wisa tête lêkvedan ev e Kurd e ev e Ereb e yan ev e Kurd e ev e Iraqî ye. Erê bo çî heta vê gavê lêk negirtiye? Erê bo çî ev e hind lêknêzîkbûnek çênebûye ku em bêjîn ma çê erd e em hemî dê li ser jîn, bila me hemiya heq û misteheqatê di xwe bin, bila me hemiya wacîbatê di xwe bin, em hemî dê kîn. Bo çî me lêk negirtiye? Xala lêknegirtinê çi ye? Paşan diheyne xwarê û heta vê gavê yanî ev lêknegirtine dirêj bû, erê ev dinya hosa pêş keft, erê bo çî ev devere jî pêş nekeft, erê bo çî ev fikra vê deverê û ya va her du em bêjîn layena hosa pêş nekeft ku lêk bigirîn. Em dê behsê hindê keyin ku heta va kombûnên vê dîmayê heta vê gavê jî ku duhî û evr û kombûn berdewam têne kirin ku dê lêk nêzîk bîn, dê lêk nêzîk bîn. Xelk heta kengî Çaverê hindê bîtin ku dê ev her du layene lêk nêzîk bin bo yekê jîn û jiyar xweş bibîtin. Hejmareka diya pisyarên wekî vat amade ne dê digel mamostayê hêne giftûgû kirin, kerema xwe heger hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava. Gelek spas bo te û bo bînerên hewe spas. Sax bî. Mamosta em li wê destpêkê in wekî ku me li destpêkê jî amaje pê kirî yanî Heger laperêt mêjûyê jî vedeyî û heta vê gavê jî bêy bît hind gelek cara lêk nêzîkbûnek hebît yan rawestiyana nakokiya hebît ya şerek hebît çi şer sar bît yan jî şer yê germ bît lêk nêzîkbûn hebît bes ema pêkhatin û lêk nêzîkbûna sed dersedê ku tu hizir nekey ev e kurd e tu hizir nekey ev e ereb e hemî bi xweşî bijîn li ser vê axa ku navê wê Iraq e û Kurdistan e Tê de nebû yanî çend lapera vedeyî di wisa diyar naket ku ev tişt hebû. Axir bû em hosa nerehet jiyayne. Bû kurd hosa nerehet jiyayne. Kurda çi kiriye ku wisa hebûna mêjûyê û heta vê gavê ev kêşe berdewam bin. Belê dubare spas. Em li deverekê jîn bêne Rojhilata Navîn. Ev Rojhilata Navîn di çi qonaxê di xwe de bi tenduristî qonax bi qonaxê neçûye. Yanî çi tiştek ji vê rê ji dayik nebûye bi tenduristî ji dayik bîtin û bi tenduristî berdewamî pê bide dan. Yanî meselen tu dewletê li dewletê binêrî, tu li part binêrî, tu li roşenbîrî binêrî û tu li medeniyet û heta dawiyê tu çi têgehekê bînî di vê deverê de bi tenduristî ji dayik nebûye û bi tenduristî berdewam nebûye. Yanî bo nimûneyeke em sehkênê li şerê katolîk û protestant li Elmanya şerê sîh saliyê wan 1618 bo 1648 ê 30 sala de piştî hingî hindek raspade derketin ew Vêstvalya Aştiyê gotî her netewek bîte dewletek. Mesela Alman netewek bine dewlet, Holandî netewek bine dewlet, Fransî bine dewlet. Temam e. Va va devera de piştî Împaratoriyeta Osmanî sala 1924 ê nemay mileta herêkê berxwe da ku li ser netewa dewleta çêken. Li vê rê Kurd mabeyna Saykospîko û di va îtîfaqatê yê Lozan û Saykospîko de di navbera Tirka û Fransa û Brîtanya de Kurd hatine parçekirin. Wextê hatine parçekirin dewletên deverê li ser komeka netewa çêbûn. Ser komeka yanî bingehê şaş hate çêkirin. Meselen Emrîkayê ser bingehê komeka netewa çêbû. Hindistan jî li ser bingehê komeka netewa çêbû. Bes ew çi kir? Dewletê etnîk çêkir. Elmanya û Fransa etnîk hebû dewlet çêkir. Bes Hindistanê û Emrîka wextê dewlet çêbû piştî hingî etnîk çêbû. Li va devera wextê dewlet çêbû neşe etnîkê çêken, netewekî xwe li ser yê dî ferz kir. Meselen Tirka Toranîzmê xwe li ser miletê dî ferz kir. Ereba jî heman tişt, Farisa jî heman tişt. Vija wextê tiştek tenduristî neyêtin, tu di çi lê di corekê bîlansê têk çî, di carekê maf û erka têk çin, dê hertim yê yê beramberî te xwe bi mêvan bînîtin û dê bi hertim xwe bi destê duyê an pila duyê bînîtin û li her derfetekê dê hewl detin ku mafê xwe wergirîtin. Ev hewldana maf wergirtinê dê weke tin destê derekî jî bête di nav de. Vêca ji DAIŞ'a bigire û Qaîde bigire û bera hingî û piştî hingî zemînesaziyek çêdibû destêwerdanê. Berinde piştî dewleta Iraqê çêbû sala 2021ê heta vê dem vê deqîqê şer di navbera Ereba û hikûmranên Iraqê ê li dîv êkê de şer bi awayekê germ û şer bi awayekê sar heta vê deqîqê çunkî Berdewamiya xwe heye. Bawerî nehatiye çandin. Li her du ala bawerî nehatiye çandin. Yanî aliyê me jî lê pitir alî dî serdest bûne. Mesela bijin Bexda sentral wek sentralek ew hikûmranî serdest bûne ewa pitir bandor û kartêkirin hebû bo çêkirina baweriyê. Lê kurdan jî heta hedekî bawerî lê berê barê giran heta vaq heta notoyekê jî barê giran ser sentralî ser Bexda bûwe. Tu ji ber hindê ev tişte ku ev evro em bînîn Tiştekî normal e li dû vê rewşê ya ku Iraq û navçe bi giştî te re derbas bin, tenê dişên vê rewşê berhem bînin. Çunki kar nehatiye kirin. Mesela zarokek ji dayik bibîtin heft heşt heyvî. Heke wî zarokî nememkene cîhazekî de û oksîjenî û perwerde bikin, ew zarok heta di mirî jî herê şelelî bîtin. Rast. Li vê rê her tiştê di me, zarokê di me her tiştê di me bi dewlet e, hizb heta dîmayê hemû bi şelelî ji dayik bûyne û bi şelelî hatine berdewamkirin. Ji ber hindê sehkirin ke rewşa Tirkî gelek xirab e. Rewşa Îranê gelek xirab e. Rewşa Sûriyê gelek xirab e. Rewşa Iraqê jî xirab e. Em kurtî, Tirk û Ereb û Faris rewşa hemiya xirab e. Xirabbûna rewşa me ezmûna we hebûna împaratoriyeta, hebûna dewleta û hebûna êketiyê dewleta de meselen Ereb di nav êketiya nav Ereba de an Tirk di nav mesela NATO de Eva bingehekê dî pitir meselen sibehî Tirkiya lawaz bîtin belkem şêt qerza biketin, belkem şêt esker harîkara biket. Bexda jî heman tişt. Bes Kurda hêşta negihiştine wî astî ku me wek jî meselen referandûmê me tarî me han negirtin. Bes me neşe me tarî Tirkiya bigirin çimkî Tirkiya dewlet bû. Wekî em neşe me tarî Bexda bigirîn. Ji bi hindin dek rewşa Kurda aloztir e bes bi giştî bi giştî heta ku Kurd bi her çar paçê di Kurdistanê negihine mafê di xwe Ne Tirk, ne Ereb, ne Faris nikarin aram bijîn. Zor baş. Bes mamosta li vê rê em bo çî nabêjîn eqil teqebulê nake. Çenku bî dayikbûnê çi tiştê de yanî kabrayekî bûy yê dayikbûy bes piştî fama dinyayê diketin teqebula min ê Kurd naket yan ez ê Kurd teqebula wî yê Ereb û wî yê Tirkoman û wî yê filan û bêvan nakem. Bo çî em nabêjîn me sîraeka neteweyî di gelêk heye yanî em ê ku du qebîl nakeyn Çimku ne zimanê te ferq e digeliyê min. Çimku kulturê te ferq e digeliyê min. Xelkekê biyanî, xerbî ê ku du qebîl jî dikin wekî cenabê te amade amaje pê kirî û hîç kêşey ne. Bes em ê ku du qebîl nakin. Ev rojhelata naverast kêşe ji bilî ku duristayî li dayik nebûye, kêşe ku dijî heye piştî fama dinyayê jî diketin. Ew eqlete û ew durist ne li dayik bûne pitir zal bî serî aha heta roja ev rûketê xwîn tête rêtin. Yanî çi devera li cîhanê bît hindî rojhelata navîn û taybet deverêt erebî yanî xwîn lê nehat bîte rêtin. Tu zanî ev xwe eqil berhemê bajêrê ye. Wextê bajêr çêdibin eqlî berhem tînît û eqil kilîla hemî dergeha ye. Mesela em lê binêrîn Rûsya. Rûsya li beramberî blokê Rojava ket. Bes bo çi ewroke Rûsya rabû ve? Rûsya tiştekî heye dibêjinê metropol Moskw. Vî haletî mamosta pîvanekî bide min bîtin heker em Iraqê xirê lê bigerîn em bajêrê bi diristayî nebîn yanî ku em nav lênîn bajêr wekî ev bajêrên welatên xerbî heyîn û Emrîkî heyîn. Yanî wextê em bêjin bajêr an gund da ku bînerên me jî pitir tê bigehin. Gunda du rengê te hene, reşê hey, spiyê hey, helalê hey, heramê hey, başê hey, xerabê hey. Ev e gund hosa du reng e, reş û spî. Bajêra komeka heleqayê te hene, her heleqê kulturê xwe yê hey. Mesela nika tu biçe Stenbolê. Stenbolê li vêrê dîsko jî hey, li vêrê mizgeft jî hey. Herê karê xwe diket kes to dequla karê kesê naketin. Milmilanê di mabeyna va heleqa de çêdibin, yanî bajarê de firerengiya hey, firedengiya hey. Di gunda de êk dengê hêk rengê. Vja bajarê di me de kelekebûna mirova û xaniya hey. Yanî gundê di mezin me yê heng. Bes ew eqlê ku dibêjinê bajêr. Giring e gundê di mezin me yê hey. E, ew eqlê dibêjinê bajêr çênebûyne. Çunkî peyva peyva siyaset li gor Aristoy bêjî siyaset ya ji polotîk hatî, polotîk ya ji polîs hatî, polîs ya ji bajêr hatî. Anku ewê siyasetê diket divêt an xelkê bajêrî bît an helgirê eqlê bajêrî bîtin. Da bi şê diyalogê biket, da bi şê didî qebîl ketin. Ev e bi vî şêweyî em tê re derbas nebûyne. Yanî me me ya welê hatî ku em ereba bi dijminê xwe bizanîn. Ev xwe ereb ne dijminê me ne, an tirk an faris, sîstemê hukimraniyê. Em hemî mirovîn wekî yek, bes evê hukimraniyê û evê zalkirina kesî li ser yê dî ev e û derencam ev ê çi bû. Yanî meselen sîstemê hukimraniyê yê ferz kirî ku ew çawa bîr ketin û şaşiyê beramber jî. Meselen dirûşmê me yê vê başûr, Kurdistan dar û ber e nîşana me xencer e. Yanî. Te nîşaneka hêzê ya daye miqabilê xwe, tu zanî? Weko dî meselen eger em li evro binêrîn. Evro ew datayê di gumirkê di me, ev ê di hemî gumirkê di me yê sinorî tên, ew datayê di ku Îran û Tirkiye dide Bexda, Kurd ewa datayê nadene Bexda. Piştî hingî jî xelkekî hey tundrewê erebê heye, vca şîe bît an sunne bîtin, di Facebookê di xwe de, sosyal medya xwe de va tişta belavet dikin, meselen kurda nefta wan bi wan e, gumriketa bi wa û dahatê bi wa. Û em jî dê pare deyne. Em jî dê Basra û kîrê kîrê denê. Xwe ev ne rastiyek e lê bo helkirina cadê, bo helkirina cadê ev tişte tundrewê çêdibît. Evî alî jî, yanî evî alî jî wextê referandûm kirî geleka reqemê seyaret xwe kirine Kurdistanê kirine çi çi çi. Yanî eku gotî şer û aştî bi aliyekî tenê nayê kirin. Bes ev Kurd pitir hewceyê Bexda ne. Ber çi pitir? Bexda hemî gava sentralek e. Rast. Sentralek e bes Kurda neşiya wî sentralî bi kar bînin. Kurda Bexda. Yanî welatekî wekî Tirkî mamosta bîtin heta Bexda li xwe dûr biketin bî deh cara herêmê xwe dûr biketin. Heta ku carekê Bexda li xwe dûr biket. E durist e yanî meselen erdekî wek navendeke Bexda. Belê belê. Kurd Kurd gel Bexda hem beşdar û hem opozîsyon xwe pêşan didin. Yanî em xwe pêşan didin ku beşdarê tu wayne. La dî de em xwe pêşan didin em opozîsyon tu wayne. Yanî di referandûmê de hat gotê em dê bay bay Bexda gotî tu bibe cîranekê baş. Belê belê. Ê eve me şaşteka mezin kir me tiştekê bi erzan da Bexda. Bexda ku bişê cadê bi kar bînîtin bijîtin Kurd. Bes sehke derencam dî moyê çi lê hatin ka me çi got her ev mirovê bay bay û ew ka çi got ev Bexda û çend em bijîn xwe nerm kir heta sal jî çûn û heta vê gavê jî Bexda nehateve beriya referandûmê. Tu zanî ev xwe tiştek dinyayê de ye yanî dinya hindî heye bûnewer û mirov hene hemî gava derfetê de heye. Derfet mirovê di zîndî miletê di zîndî derfeta du rêkê çareseriyê de heye. Êk, tu derfeta li wextê xwe bi kar bînî. Du, tu bişêyî derfetê berdewam bikî. Bo nimûne, şerê cîhanê êkê çêbû, derfetek çêbû Şêx Mehmûd hikûmetekê çêkerd. Şiya derfetê bi kar bînî bes neşiya berdewam bî. Şerê cîhanê yê duyê Qazî Mihemed derfetek çêkir, komarek hildêra bes neşiya berdewam biket. Ev rû Başûr jî piştî şerê sar di navbera her du bloka de, 57 heta ku 91 ev şerê sar, Derfetek çêbû hikûmeta Başûr çêbû. Ew ê derfetê hikûmeta Başûr kar îna. Bes ev e ku dibêne teqereq dikeve bi rêve diçîn. Çimkî hikûmeta Başûr bo dost û dijmina derekî xist ku em hêjta li qonaxa şi'ra Ehmedê Xanî ne. Şi'ra Ehmedê Xanî sala 1692 yê. Berî 329 sala. Bêjtê ey miletê ne milet. Heta tu nebîye milet tu nabîye dewlet. Çi eybî tê de nîne ke em bijîne xelkê em nebûne milet. Dewletê Îskendenavî çar dewlet in, çar zimanê wa nêzîktir in ji çar zaravê me yê kurdî. Yanî çar zimanê dewletê Îskendenavî pitir ê ku didigehin şûna yekê zazakî û yekê kurd badînî an yekê hewramî û yekê bakurî tê ku dibigehin. Vêca heger em neyên danpêdana şiyanê xwe, astê xwe bi hebûna xwe bikeyn, ewî demê dê dirûşmekê ji xwe mezin rakeyn, dîmayekê dê tûşî şok bîn. Ev şênû ke em bînîn xelkê tûşî şok bû çimkî me dirûşm mezin bikarînan. Zor giring e. Mamosta em dê heyîne ser herêmê û Bexda û taybet va demên em bêjîn va salên dîmayê de. Em şîn bêjîn xala lêk nêzîk nebûna va herdu Em bêjîn cemsera herême û Bexda, Hewlêr e û Bexda, Kurd in û Ereb in. Di Iraqeka êkgirtî de me tiştek heye ku em bêjîn filan e, em ber hindê lêk nêzîk nebûn. Çimku berî çend sala xelkî hay ji hindê nebû bûdce çi ye. Mûçe li Bexda hat yan Hewlêrê hat yan kî tiştek bibû normal bû yanî hema kev bû sesikê xwe bûdce xelkî nezanî hate pesendkirin yan nehate pesendkirin tiştekî gelek normal bû. Boçî va sala de welê hatiye me xalek heye ku em bijîn em sera vî tiştî nagehîne yek yan jî hindek kêşên dîne ku cenabê te dê behs ser kin. Yanî helbet her tiştekî ji komeka egera heye. Yekem şit mirina Mam Celal. Mirina Mam Celal boşayeka mezin bo Iraqê bi giştî çêkir, bi Kurda bi taybetî çêkir. Di wextê xwe de De Gaulle, serokê Fransa çû Çînê. Rojnamevanekî Çînî pisyarek ji De Gaulleî kir, got tê Fransa tişêt sed sala De Gaulleekî çêkir. De Gaulleî di bersiva xwe de gotî heke bi sed sala ez çêbibim, Fransa tişêt 500 sala Napoleonekî çêkir. Miletê Kurd sed sala şiya Mam Celalekî çêke. Evroke şîntilêt Mam Celal di Iraqê bi giştî û Kurdistanê bi taybetî de diyar in. Mesela karîzma, karîzma tişteke peyveke Yûnanî ye helbet karîzma, bi wateya çi tê dana Xwedê. Meselen kesek dê bît yê keşxe ye, kesek dê bît dengê wî xweş e, kesek dê bît yê hestî sivke. Vija karîzma di mirovî de heyî. Tu ê wê karîzmê pêş têxî. Vija ew karîzma di Mam Celal de heyî, Şia, her sê mala Şîa û Sunna û Kurda ê ku du kom ketin. Nemana Mam Celal boşayek mezin çêkir. Di wê boşaya mezin de wextê şerê DAIŞ çêbûy, Hewlêr an Kurd bûne sentralekê giringê cîhanê. Lê Kurdan nezanî vê sentralî bi kar bînîtin. Evê derfetê bi kar bînîtin, bi referandoma xwe wekir ev dostêt me ser astê cîhanê. Ku bûyne dost. Er dostêt me hemîş me hatine kirin û em teslîmî Tirka û Ereba û Farsa dîsa sê dagîrkerê dîrokî em teslîmî wa bûyne ve. Di evî demî de mesela referandûmê helbet destê dijmina jî tê de hebû. Yanî êk ji egerê di referandûmê têkdana madê 140 bû. Me dît deşta Neynewan yê Kurd lê neman. Şingarê hêdî hêdî Kurd lê neman. Diviya planeke wisa di Kerkûkê jî de çêkin. Lê plana wan ser neket ku Kerkûkê jî wa derdora jî Kurd nemînin. Vêca wextê ku tu şaşekê dikey, doktor şaşekê biket dê nexweşek pê mirît. Bes serkirdek an serokek an berpirsekê bilind wextê şaşiyê diketin, Miletek. dê şaşiya wî jî bilind bît. Rast. Dê ber hindê ku wextê ku ji Lînîn pisyar kirî, gotê xiyanet nik te çi ye? Gotê her karekê bê plan tu bikey û milet zererê biket xiyanet e. Vêca miletê paşve may her tim iblîsekî çêdiken, çi şaşeke bête kirin dibit ew iblîsê li wêrê. Û heke neşiya iblîsekî jî çêket dibit ez ê bêşans im. Ê ev milet e trajedeka eqlî ya heyî. Vêca em bên ser Hewlêr û Bexda. Belê. Bexda nike xalê lawazê me dizanin ku Yeketî û Partî ma navbera we de açawan e. Bexda dizanî di nakokî di nav mala Barzan de hey. Bexda dizanî di nakokî di nav mala Talebanî de hey. Bexda dizanî di goran geleka lawaz e. Bexda jî va tişta zanîtin. Rast. Evê lawazê bi kar tînîtin. Bexda bi hukimraniya xwe hindê Iraq bûye dewlet heta astê kîmyayê li me barandî. Divêt Kurd gazina ji Bexda nekin. Kurd heke şiya bin bine êk deng, bibane êk reng, hingî da bi her awayekî Bexda karê me baştir bît û dostêt me ji derve, Ewropî an xeyrê Ewropî, da bijin Kurd fi'len miletek in divêt bine dewlet. Çunkî îdara wan, azadiya wan, eqlê wan, yekgotariya wan, xizmeta wan bo miletê wan, dabû dost û dijmena diyar ke çawa Mam Celal Pişiyana xwe ew ê na hezêt Mam Celal jî evro îtirafê boşayiya nemana Mam Celal dikin. Heke me jî wek Kurda me bo dost û dijminê xwe derê xizba ku me dadperweriyeka hey û em ê ku du qebûl dikeyn û em ferq û cidayê di mabeyna berî çend rojeka radyoyekê telefon gel min çavpêkeftinek kir gote min layê Silêmaniyê cadê to ne wekî di Hewlêrê ne. Min gotê ev gazinde bû serokê hikmetê bi rê ve çîtin. Serokê hikmetê herêmî ve deh sal pitir her partî ne. Her karekî xirab bête kirin bo hikmetê bo wa zivirî bi dereca yekê û her karekî baş bête kirin bi dereca yekê bo wa zivirî tên. Min got ekê hizbî tu çê bêjî ev menteqe ev menteqe. Di hemî dinyayê de hizb hinde bajara de serketê hindekan e. Bes hikmetê sinor nîn in. Tu bêjî ev. Hikmet hikmeta hemiya ye. Hikmeta hemiya ye. Vêca ev ev nakokiya di navbera mala kurdî de. Lawaziyek da Bexda û ji 2005 û heta vê gavkê 2021 di va 15 16 sala de Dîwana Çavdêriya Malî Hewlêr û Bexda hişta nerûniştine xwe ku kî qerdarê kê ye. Yanî hinde sal e ku Bexda pare dayne me û hinde sal e parê dibû me hatiye ji gumurka û petrol heta dîmayê kê. Herêm û Bexda nerûniştine xwarê ka kî qerdarê kê ye. Ebadî wextê em perlemanî 2017 got me çend ca daxwaz ji Hewlêrê kiriye ku Dîwana Çavdêriya Malî bi rûy nexarê pêva ku kî qerdarê ke bêt Kurd nayêne rayê. Mamosta, bes boçî cenabê te behsê Xwedê jê razî Mam Celal kir û boşayiya wî dirust kirî di vî biyavî de û ev em bêjin kêşa vê gavê ev xelke kevtê de. Baş e boçî hemî cara wefdê herêmê wextê çît êketî stoyê xwe dan te ber. Bo çi carekî kesekê dî nîne. Û dibît nedibît yanî ev diyar kiriye jî ew dahatê Herêma Kurdistanê hey bî 10 sedê li wî dahatî destê êketiyê de nîne û heger sibayî wekî gotî ser jî girt bo êketiyê hisêb nîne. Tu zanî Heke ser jî negirt bo êketiyê hisêb e. Bo çî dê êketî weket? Yanî her kesekê sirûştê êketiyê û dîroka êketiyê nas biketin. Ma êketiyê bo çî şehîd hemî parçê di Kurdistanê dayîne? Ma kengî êketî destêwerdan parçeka Kurdistanê de kiriye? Û kîj parça Kurdistanê êketî ser re baş nedayîn? Madem te navek dana ser xwe, te navê xwe kire Êketî Nîştîmanî Kurdistan, te dirûşmek rakir, êk bû mela gotin ew navê dana ser xwe, ew sîhwana rakirî mafê bide tê. Bica her tim êketiyê qurbanî û milê xwe de be parçê dijî. Eva ku Kak Qubad çîta Bexdad hikûmetê de, Dabû Bexda û dabû Kurda jî gelek bi hêztir bîtin, meselen wezîrê darayî digel çûba, wezîrê samanê sirûştî digel çûba, hinde cara serokê hikûmetê çûba, hinde cara serokê herêmê çûba, ka ka çawa çûba da pitir hêzekê de tê û her tiştekî bête kirin jî dê pilayekê bo serokê hikûmetê tê hesab kirin. Rast e. Ji ber hindê ku Bexda jî zanîtin yanî enyeta Kurda an enyeta Hewlêrê an enyeta serokê hikûmetê, Enyeteka dirust e an nadirust e? Serokê wefdî em bijîn ka Qobadeyê çî diyê tiştekî dibijî rexekî dî serokê hikûmetê derdikevîtin tiştekî dî dibijî yanî kese di vê muadelê tê nageyît ber xelkekî jî berze bûe heta layenê şîî dibîtin di kombûnî jî de gotiye ka Qobad bila filan kes bêt ma tu têye çi? Ê bijme te yanî ew eve bi xwe jî Mescin an jî amaje ne tu deye Bexda ku ez gel te yê cidî me an ne. Ka min dilê min bi miletê min ve heye an ne. Ez heş miletê xwe dikem, min divê ez xizmeta miletê xwe bikem. Kurda, Kurd miletekî îslamî ne. Kurda gelek qurbanî jî bo îslamiyê dan. Bes Kurd bêjin ser xatira xatira. Em çûyne ser dînê kafira. Mirov çite ser dînê kafira. Divê serokê hikmetê û herêmê jî wisa hizir ken heke vê dibîte beşek ji dîroka vî miletî. Yanî serokê hikûmetê, serokê herêmê bavê miletê ye. Wekî çawa babek heye, babê zarokên xwe ye. Çi hinêr û başî tê danîne babek edalet eyalê xwe bi kar neyê, bi kar Minetê kesê nekiriye. Ane çi minetê nekiriye. Rast e, ew wacibê te ye. Ji serokê hikûmetê jî wisa ye, serokê herêmê jî wisa ye. Ev şêwe ev ê ku tu teamulê digel Bexda dikey û ev şêwe ku tu teamulê di nav xwe de dikey, yanî partî layekî digel layekê yeketê bi rûy te xwar digel layê dî ne rûy te xwarê û yeketê bi tenê pişte Bexda û layê dî partî bi tenê pişte Bexda û bi çêkirina lîsta û çêkirina diyaloga û çêkirina tişta. Yanî ez wê rojê li televîzyona Kursat News jî axiftim, ez û kesek bûyn, got lazim em hemî hewl bideyn Ku du îdare çênebît. Min gotê bilekis em hewl bidin du îdare bine yek. Min gotê sinorê dêgele. Min gotê sinorê dêgele wekî sinorê du dewletan e. Yanî min gotê konsul nizanin em du îdareyî ne. Dagirkerên me nizanin em du îdareyî ne. Ê min gotê em kê vedişêrîn? Em nizanin kê vedişêrîn. Yanî her kesek zanin du îdare ye. Bes werin di hewl em kê ne yek îdareyî. Ê nebîte yek îdareyî, nebîte yek eskerê, yek asayîş heta eqîrê. Yê beramber xalata lazê tê digehîte. Ekîd û yê ser hilbûyî zanî çi Em vêre em naxivîn em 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 bergiriyê ji Bexda nakem. Yanî min gotî Bexda heta kîmya li dijî me bi karî nayê. Ma be'es kî ve hatibûnê hera ji vî kulturê Bexda hatî. Ma tarîxa ma kî ji hikimraniya Iraqê hatiye ji sala 21ê heta nike mafê Kurda dayê. Ma bes be'siya mafê axariye. Ne bes yanî hemû hikimranî hatî kesê heqê Kurda nedayê. Mena wê eqlekê hey, sîstemekê hey li Bexda Ka çawa teamulê digel me dike ji ber hindê nabêt heta dîmayekê em gilî û gazinda ji Bexda bikeyn. Mirov gilî û gazinda ji dost û hevalê xwe diketin. Kes nabê der dijminê xwe topa hêdîka pavije. Ber hindê tu bêtin Kurd bi eqlanîtir yanî meselen heta nike Kurda dezgehek li Hewlêrê nîne taybet bû pirsgirêkê di Bexda. Heta nike Kurda dezgehek li Bexda nîne bîte merceek bû hemî fraksiyonê di Kurdî li perlemanê Bexda. Bîte merceek bû wezîrê di Kurd û hemû pile û postê bilind yê di Bexda merceek hebî dezgeheka hevbeş li Bexda ne hewce herêk bizivirîte mekteba xwe siyasî ne hewce herêk bizivirîte bajarê xwe an Hewlêrê dezgehek li wê re hebî tî hevbeş di navbera partên Kurdî de bû kêşê di Bexda li Bexda ew li wê re dewamê dikin û dezgehek jî li Hewlêrê hebîtin em çawa şandê di me biçine Bexda em gel Bexda çi bikin çi nekeyn dahatê di me çend çine Bexda çend naçine Bexda. Ber hindê me boşayek nav xwe de çêkirî, ew ê boşayê xaleka lawaza çêkirî. ku dijminên me pişên bi kar bînin û Bexda jî ser wê nuqtê yariyeka siyasî digel me diket. Zor giring. Mamosta demê me hin maye lê min divêtin ez taybet ser vê em bijîn rûniştinê dîmayî yên yên şandê herêmê digel layenên Iraqî behs bikem ew jî ku heker hat û lê vêkirineka temam çêbû çimku heta vê gavê wisa diyar e ku dê ser em bijîn budca sala 2021 dê lêknêzîk bin yan jî lêknêzîkbûnek çêbûe. Heger hat û ev lêknêzîkbûne kefte di em bêjîn di cêbecêkirinê de û dirist serî girt û kêşe nema. Çend di berjewendiya Kurda de yan jî di berjewendiya Kurda de ye wekî ku Iraq dibêjtin meselen çi tiştê te ye bi xwe firoşe, jiyana xwe pê dabîn ke nehê vêrê, daxwazê li me neke ne em çi bidêne te ne tu çi bide me. Kîşik baştir e em gel hikûmeta Bexda rêk kevîn yan jî hema em wekî vê gavê bi rêk ve biçîn. Tu zanî di siyasetê de dar di nîveke re girtin bi erebî dibêjinê întîhaziyet. Naçibîn mirov darî di nîveke re bigirîtin. Kurd an li vê rexîne an li vê rexîne. Ev berdewamiye hemû li ser hesêba xelkê hejarê Kurdistanê ye. Ekîd. Yanî her rojekê. Ev lêknegirtin e û ev gorîna vî demî ye. Ve heyva sê xilas. Ev ev dahatê tê hemî ser çavê dixwe an jê derê dixwe ve. Bo desthilatê diçît an jî bo partiyê me diçîtin. Bes xelkê me jî zirbe her dibîtin. Berhindê her girûbûnê rojekê miletê me wê bacê didin. Eger desthilata kurdî desthilateke nîştîmanperwer e, desthilata kurdî desthilateke beşeke ji vî miletî û beşeke ji dîroka vî miletî, divêt awirekê li xelkê xwe bide. Me li Bihara Erebî dît, Emrîka gelek hewl da ku Misir nekevît bes milet rabû ser xwe. Misir ê xist. Berhindê zemana partiyên kurdî, desthilata kurdî milet e. Tirk harî me nake heta dawiyê. Îran heta dîmayê harî kar me neket. Bexda jî naket. Berhindê divê partiyên kurdî an desthilata kurdî da ku bibine beşek şûjdana vî miletî divêtin awirekê li vî xelkî bidin û ev corê gendeliyê û ev corê îhmaliyê û ev corê naedaletiyê û ev corê girtinê û ev corê nebûna azadiyê dê bîte beşeke reş tarîxa desthilata kurdî. Bije kurda kî jî divêtin desthilata kurdî? Bîte beşeke spî ji dîrokê an bîte beşeke reş dîrokê, bibîte beşek ji wijdana vî miletî yan bîte beşek ji nefreta vî miletî. Êdî ew ê desthilatê gez û miqez destê we dane, divêt ew ezmûnê di bihara erebî bibînin û bihara erebî de desthilatê ereba gelek desthilata kurdî bi hêztir bûn, bi xudantir bûn, bi çektir bûn, bi hemî şêweyekî û me hemî dît ku bihara erebî çi lê hatin, berhindê ez hêvîdar im desthilata kurdî bi taybet Yeketî û Partî awirekê li vî xelkî bidin, ew dizî û gendelî û talan tête kirin, baba binber neken, hema hind kêm ken, hîmşên hema moçê di xelkî bidin. Zor kirin. Mamosta, kêşe li Bexda digel Herêma Kurdistanê keleke bûne li serê. Yanî dibîtin ne kêşeyek, ew gelek kêşe ne. Lêknêzîkbûn yan lêkgirtin li hevhatina herêmê û Bexda dê çend bîte egerek ku li salên bihê dijî yan dê bîte dergehek bo em bijîn hêdî hêdî kêmvekirina kêşa çimku sala dîv da hey ma me çi heyf mane bo sala 2022 ê nimûne yanî çend heyvek in dê ev babete xelas bî divê careka dî em biçîn ev dest pêk yanî vê gavê lêk bigirin û gel hev rûn nexwarê û kêşe çareser bin. Dê bîte egerek û salê dibê cî yan kêşên dijî hêdî hêdî çareser bibin. Yanî em nikel beran kurd em vê deverê beramberî du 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 pêşhat ayne. Pêşhatek guherîna rojhelata mezin bo rojhelata mezin yanî rojhelata navîn bo rojhelata mezin. Ev guherîna 2004 ê Plana wê hate darêjtin Emrîka ku rojhelat meztir lê bêtin, hindek dewlet biçûktir lê bên, hindek meztir lê bin. Ev e planeka stratejîya Emrîka an bijîne rojava ye. Îca dê ev rû çêbît an sibehî. Ya duyê hemû zanayê siyasî û aborî sehendê diaxivin, dibêjin qonaxa piştî korona. Piştî korona dê Wer çerxaneke ev e. E, dê mesela aborî çawa bît, mesela siyasî çawa bît, dê kela dewleta û mileta çawa bîtin, mesela ol çawa bîtin. Bi giştî dê gorankarî çêbin. Bi giştî dê bêjinê berî û piştî çawa qonaxê, çawa mesela berî notoyekê ne wekî piştî notoyekê bû, dê guherîn çêbin. Li vê rê Kurda çend xwe hazir kiriye bo van, bo van her du guherîna. Heke hatine Kurd, hatine kirin Kurda çi şe dezgehekî çêken, Bên xwendina bikin, xwendinê pêş wexit bo Rojhelata Navîn heke guherîn bikevnê, xwendinê pêş wexit bo piştî korona Kurd çi bikin? Kurd evro ket dinya ba gundek. Kurd her tiştê bikin dinya hemî dibînîtin. Bi başî û xirabiyê xwe ve dinya hemî dibînit. Êdî nema zemanê şikeftê şikeftê ve bijîn û eqlê şikeftê neşêt gel pêşkeftina globalê berdewam bîtin. Ber hindê divêt êdî eqlê şefaf bête bikarînan. Eqlêk tir qebûlkir bête bikarînan çimkî di goran kariya de têgehekî heye dibêjinê fêlbaziya dîrokê yan jî mukre terîx guhorînê teracîdî têne guhorî bi başiyê. Em tu nike tu nêzîkî wa qonaxayî de ne ku hindek guhorîn bêne kirin tu Rojhelata Navîn nike westiyayî. Divêt êdî hindek fetreke wedî bênvedanekî çêbibîtin. Vija ku bo çend sala ew bênvedan. Li vê rê Ka Kurd amade ne bo va tişta an ne? Heke net amade bin dê gaz daş qedera xwe ken. Heke amade bin dê projeyê xwe pêşkêş ken. Ekîd. Mamosta demê min hinde heval dibêjin dem hinde. Zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Zor zor sipas. Sipas bo te û bînera. Bîner û guhdarên berêz, sipas bo ku hîn jî bîner û guhdar bûn digel me heta vî demî, heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.